Çawa de şên vê tenzîmê an vê hizbê şên qewî ken û pêz ken û şên li ber destê desthilata dewleta Ebasî ya pêz û bi quwet şên çêken û dê revin çine Mexribê an dê çine Tûnisê û dewleta xwe damezirênin. Di xeleka borî de me gotî îmam îmamê wa îmamê Şia ela esas ku ew ê bi navê ew cî diaxivit, bi navê Mehdî Muntazar diaxivit an navê Mihemedê kurê Ismaîlê kurê Caferê Sadiqî diaxivit ku li bajêrê Sulemiyê bû û ew bajêr jî dikevte 20 an 30 kîlometra di bin bajêrê Hema de başûrê rojhelata bajarê Hemayê. Û me diyar kir ku mesûlê Iraqê yê wî şikiş namê tû birin, mektûbê tû birin, ew mektûbê tû firet kirin ji Sûriyê bo Iraqê, sehkirî uslûbê wan hate guherîn. Yanî ev wextê mirovek mektûbekê dinivîsit, êkî dî bite cihê wî nefşê nefsê wî binivîsit, dê tiştên de guherîn her kevnê. Însanekê şaraza bû, îna rabû pismamê xwe firê kir, zavayê xwe firê kir. Navê zavayê Ebdan bû, navê wî jî Hemdan bin Qurmit bû. Zavayê wî rabû li bin Bexda çû Sûriyê û çû viya îmamî bînin. Tebî nehêla îmamî bînin. Îmam pişt perdeyekê bû, bes pa ew gelekê giring bû ev ê çû ji Iraqê. Feyrûzê mirafiqê wî yê serekî nêşa îmamî da nêzîk îmamî kir, gotê em berî vê gavê dihatîn tebî. Me zanî hîn bi navê ew dît axivin. Navê Mihemedê kurê Ismaîlê kurê Caferê Sadiqî gotê belê û gotê vê gavê xezîrê min û mesolê Iraqê dît ku guhrinê ketê got rast bêjit. Vê gavê Mehdî ez im, babê min mir ez li cihê wî û hema ez Mehdî me. Gotê çawa gotê belê wela. Gotê panê me daweta kirî û ev çend sal e em ê alemê dikujîn û dawet kê nav alemê û neket pelixînîn. Sera wê em ku em ku rêberê me ku Mihemedê kurê Îsmaîlî ye tu navekî dî ser te. Navê te ku Ela Seîd e tu kurê Ebdulay e. Gotê navê min jî Ubeydullah e û ez vê gavê Mehdî me. Gotê baş e. Zivirî ve wîna gote xezîrê xwe gote Hemdanê kurê Qurmitî gotê hal û mesele ev e. Wela îna ewî çi kir qerar da gotê em dê qet'ekên elaqeta xwe li gel senterê an gel wî merkezê em ê serekiyê me li Sulemiyê û em dê muhaweleyekên ev hevaletê me yê di xêr welat jî xwe jê vekin heke em şên kartêkên li ser we bikeyn û em êdî berê xwe nadeyne wane em dê de'wa xwe keyn me îmkanetê xwe teyn û em pêzîn yanî Xelas î em ew hedefa em ser çûn berî vê gavê jî em lê venabîn. Daweta me ew e ku ser ku Mehdiyê me yê dirist ew e ku Mihemed e kurê Îsmaîlî ye kurê Cafer e Sadiqî. Îna navî Hemdan bin Qurmit bû îna ev fikir ez virê dest pê kir ev înşiqaqa çêbû navbeyna her duka da gotê El Qeramîte navê wan bû El Qeramîte. Yanî li virê hereka Îsmaîlî ya Ewlîka bo ne du cih, du tex, du tuxim, du tux, tuxim ya tuxmek Îsmaîlîya li Xalisa bû, Îsmaîlîya li Xetabîye bû. Careka dî ew vê ketine ve, careka dî jêk ve bûne ve bûne du qisim. Hindek bûne Îsmaîlî, hindek jî bûne Qeramîta. Ev li Iraqê û ev li Behreynê digot ewa Qeramîta û eve bûne yanî grûpekî dî serekî û eva gelek unf û quwet bi kar îna. Bo yê dî geleka nexweş bû. Tabî hîdî hêştayê dî neşam çin ku seytarê bikin ser Tûnisê û dewleta xwe çêkin, eve rabûn eve û eve rabûn vêca li Cizîra Erebî û li menteqa Behreynê û li Basrayê hêrişê mezin kirine ser dewleta Ebasî û dewleta Ebasî gelek bêzar kir. Taybet dewleta Ebasî wî wextî şerekê mezin derket bû digotê Hereketê Zinc. Hereketê Zinc nêzîkî 15 sala dewlet pêve mijîl bû, Sala 255 heta 270 hicrî an koçî û ev li vê wextê derketin ev jî. Ev em li vê sala 284 85 289 hicrî ev her du cemaeta jêk vebûne ve careka dî. Ev ê Iraqê û Behreynê gote Qeramîte û gote ev ê dî gote El İsmailiye. Tabii wextê îmam pê hesiya îmamê wa ev ê Mehdî Ev ê li Sulemiyê pê hesiya tabî ew çi kir? Ewî jî îcra kir. Rabû qiyada Iraqê da findekê dî. Nav findekê dî êkî Zekrewêh bû. Zekrewêh. Gote Zekrewêhê min qiyada Iraqê teslîmî te kir. Ew rabû hat çi kir? Rabû pîlanek dana bo Ebdanî. Çûn şevekî Ebdanê di mal ve çûn ji hêrişek bire ser ew gundê ew lê, ew menteqa ew lê, meqerê wa tabî zanin kîrê ye. Hêriş bire ser meqerê wa Ebdan kuşt. Berê Ebdan bête kuştin, xezîrê wî Hemdan. Berze bû, kes çi jê nizand. Heta vê gavê tarîx nizand ka Hemdan çi lê hat. Dewleta Ebbasî kuşt, berze bû, hindeka kuşt, kes nizanit. Muhîm navê xwe dana ser vê fikrê. Heta vê gavê dibêjin Qeramîte ji ber navê çingî leqebê wî Hemdan bin Qurmit bû. Eslê wê Germîte bû. Eslê wê eva xudanê erebaneyekê bû, alem tîna wê dibir, du ga hebûn, erebaneyek û her du ga dikêşa, şolî eva bû. Şolê Hemdanî eva bû. Tabî ê wextê Hemdan xudanê ga, ga bikêşe di xudan erebançiyek ke bi em kurdî û an erebî dibêjin erebançî bit û bite rêberê miletekî an hizbekê di halê vê hizbê eve bit. Yanî çi hal bû alemê nehla gel alem kuşt. Eve ew bûn ew di berî ve çend xeleka de me amaje pê kirî ku eve ew cemaet bûn ew ê çûn Ke'be çûne Hecac kuştîn di Ke'bê ve roja roja terwiyê wextê çûn roja berîka ewê diyê yanî berîka biçine Erefê çi biçine Mînayê Hecac hemî kuştîn û kelexê we kirine bîra Zimzim da û ev tiştê di Ke'bê ve xir ev tiştê bi Ke'bê ve hemî jê vekirin û dergehê Ke'bê şikand û bere reş Îna jê vekir, ji Ke'bê vekir û îna bire Behrênê. Çend sala man li wan e, sala 317 man li wan e heta sala 339 û gelek xirman qedî kirin li Behrênê. Gotî Îslam neba û rabûn Quran dirandin û tiştê gelek çivêl kirine neşêm himî tişta bêjim û got Îslam çû û Xwedê nîne. Ev gotîn Ademî Ademî Îsayî Mûsa Îbrahîmî haşa direwin tiştê wisa nîne. Got elasas ev nik Îsmaîliya ku ev dewrek dewrek xilas bû. Ewa dewrê heyn heft dewr elasas dê dewr dê her dewrekî şeş heft natiqet heyn ku natiqe êkê mesela Adem bû yê duwê Nuh bû yê siyê İbrahim bû yê çarê Musa bû yê pêncê İsa bû yê şeşê Muhammed bû yê heftê Elî bû. Javin dewreke ev elasas ev dewra çû eva wisa tatbîq kir ewa xwe. Yani ev xwe fikra xwe dirist tatbîq kir waqi ev ye waqi fikra xwe tatbîq kir. İsmailiya gote ne ev ne bernamecê me bi wisa nebû. Ev xwe bernamecê wayê dirist ev muttefeq ev bûn. Bes İsmailiya dît neşên vî bernamecê tatbîq kirin ser Bisilmana hêjta Bisilman pêzin bi quwet in û hizra dînî ya bi quwet e. Tu hesab ke berî hezar sala pitir berî 1100 sala 1150 sala ev fikre çand wisa pêzin bi quwet bû. Eva ev meşru'e an ev proje terh kir û viya tatbîq kin. Û li kê tatbîq kir li mintaqa Behrênê ser sahilê Rojhelata Siûdiyê tatbîq kir ser sahilê Xelîcê Erebî tatbîq kir mintaqa Behrênê û mintaqa Qetîf. Vê gavê jî ew cihê vê gavê tatbîq kirî vê gavê jî ev grûpê Şîa vê li Behrênê heyîn û Siûdiyê heyîn hêjta neviyê wan e ew ê ser wa tatbîq kirî. Ev hêjta ew li ware mayîn. Ew mintaqa mintaqa Şîetî lê belav bû ev wextê Qeramîta fikra xwe lê belav kirî. Heke ew eşîr hemî sunne bûn bes ew Ereb rabûn hêjr birine ser û xîlalê çend saleka Nêzîkî sed sala fikra xwe li ber we belav kir û ev hêrişe birine ser û alem gelek kuşt û alem gelek tirsand. Heta alem li Bexda ji we tirsiya. Alem li Kufe ji we tirsiya. Alem li Basra ji we tirsiya. Çimkî wextê hêriş birine ser kes netira alem gelek kuşt. Yanî ji kesê netirsiyan. Heke ata Quranê dibêjit la yerqibûne la yerqubûne fî mu'minîn îllen wela zîmmeten. Yanî çi ehd û mîthaq li va nebûn. Çi li viya dikir? Vêca sin'eta we gelek şikest. Vêca Smaîlî mecbûr bûn evê li xêr erd xwe berî ji kir gotî me eleqet bi van nîne. Tabî ew fikreyek in. Ew dibêjin ne ev e fikra we ya radîkalî ya muteterrif bû, fikra me fikreka mu'tedil e ya liberal e. Bes waqe ev e bû wa tetbîq kir û ev tiştê mezin kirin û rabûn êkê faris îna yê mecûsî bû navê Zekrî bû yê Esfahanî bû gotê tu tu pêxemberê me yû tu Mehdîl Muntezerî û rabû evî hikmê li wan kir li Behrênê fetrekê ma û çêrviya kuşt û dima yekê Ebû Seîd el Cenabî Ebû Tahir el Cenabî pê hesiya gotê baba hede cal e. Ço gotê filan tiştî bike gotê ez nakem te gotî tu Xwedê me yî tu zatê pêxemberê me yî. Dima yekê zanî ku pê hesiyan gotê baba min bi xwe bike ne sayîsê xwe. Yanî min bi xwe bike ne sayîs çi ye bi luxetê erebî? Yanî ez dê Rêberê hespê tewe bim, ez dê erebanê tewe bi rê ve bim. Îna rabûn ew pêxemberê xwe, ewê gotî pêxembera kuştin. Careka dî gotî baba ew tiştê wî gotî derew e, em cakê zivirine ser îslametiya xwe ve û ser em hêviyê kin ku me gotî here eve Mehdî muntezer e. Paş deket ne ew Mehdî deket derew. 80 û tiştek roja ewî hikmê li wat kir. Tabî îslam dînê îslamê nehêla û gotî zina helal e, haşa liwata helal e. Tu mal alemê bi xwe helal e, tu çi divê zinayê gel dayik û xwişkê xwe bikê gotî helal e. Ev tişte hemî belav kirin, ji fetrekê alemê we kir. Bundeka jî nexweş bi qebîl nekirin. Bes pa xilalê 80 roja de ev fikre nema û caka dî kuşte ve. E û piştî wê rabûn bi wasita xilalê çend saleka de sala 317 heta sê sala 339 26 sala heta berê re careka dî zivirandiye Ka'bê. Tasawir ki yani ji der dibêjin. Bêşt wextê berê re çi lê kiribû? Evî Ebû Tahir El-Cenabî çi kiribû? Ebû Tahirî berê reş danabû erdê ser re çi wextê çû heşa merafiqa ew berê reş danabû li ber ewê dixwenî ber derazînkê li ber derazînka wî bû wextê haşa çû cihê xelayê cihê desrîvedanê. Tesewur ki yanî çend îhana berê reş kir çend çend pîs bûn çend çepal bûn eve. Yanî fikreka heddam ya pîs. Yanî aha fikra Smaîlî wa ya Qaramîta eve bû. Eve bû ew tetbîq kir. Îna lewa neman û tarîxê de neman vê gahte tarîx seht ketê. Bi çavekî gelek ew jî seht ketê. Yanî ew jî şerm ji xwe dikin. Wate navê Qaramîta tê. Bes cihê daxê vê gavê ji hindek evê çep û hindek evê heş çepî dikin û hindek evê heş şîetiyê dikin. Bêjin ew grûpekê thewrî bûn. Diviyan gorînekî bêxinê. Yanî edaletekî kin. Aha edaleta wa eve bû. Eve waqe e. Eve edalet ya wa eve bû. Ku çi qiyema nehilin û tiştê baş û qiyemê ciwan çi nehilin nav mileta, miletê bê exlaq kin, çi lê nekin. Aha vebûn ew qiyemê wa dîfaê jî dikin vê gavê jî dîfaê dikin û geleka divêt miletê me jî welê bikin. Geleka divêt miletê me jî vê gavê ev miletê ku me exlaq û qiyem heyn taybet miletê Kurd eva ev kara nav belav kin. Evê ku dîf çepî diçin û dibêjin em çepîn û em efkarê îştirakî belav dikin nav mileta. Ha ew îştirakiyet bû, îk şiwa îştirakiyeta bû. Eva eva Zikrî û Ebu Ebu Tahir el Cenabî tetbîq kirî mintaqa Behrênê. Ha ew dî bû çend saleka tetbîq kir û di 80 roja da tetbîqa fi'lî kir. Îne heta alem gelek az bû welê hatin yanî alem dek bi xwe revî û alem xêr erda tirsiya gotî heke ev fikre bit gotî ev çi qiyem ev yanî ev ev fikre waye diristî tetbîq kir yanî waqi dirist ew bû. Waqi'ê Ewa kira waqi'î û bi cihê îna, heta dimayekî ew fikir nema û vêga wextê tarîx behsî wa diket, laneta li wa diket. Em dê ine ser ewî diyê, careka dî ine ser îmamî wextê evê Sulemiyê. Wextê ewî dîtî hinde erd jê vebûn, taybet mintaqa Cizîra Erebî jê vebû û mintaqa Iraqê jê vebû. Ewî muhawele kir gele tekîdê li ser cihê dî biket ku da jê venebin, fikra xwe her belav ket. Vêca daît xwe careka dî fire kirine ve. Ewî gotê evê li Iraqê got ew xaîn bûn, ew fikra em li ser neman. Bi elameta ewa jî her Hemdan bin Qurmet ewayê kuştî. Bes ji derê tarîxî behsî Ebdanî dikin ku Zekrewêhî kuşt. Vêca Zekrewêh û kuret xwe rabûn bûne rêberê wî li vê cizîra mintaqa Iraqê û rabûn careka dî fikra Îsmaîlî belav kir. Bes li gel wê rê ev fikra Qurmetî eva şiwa vebûyî bo Ereba hindek evê li cizîra Erebî li Behrênê û li mintaqa Hufûf û li mintaqa Qeter û sahilê Kuwêtê Bo we gelek xweştir bû ev fikre, çingî ew erab bûn gelek pîs bûn gelek çepal bûn. Şola ew bes çûn xezewata bene ser alemê, jinkî alemê jê bistînin û alemê bikujin û mala alemê talan kin tiştê alemê bi xwe bînin. Vêca gelek wez'ê alemê nexweş bû, mecbûr bû xelîfê Ebbasî wextê halê nexweş bû, quwetek fire kire wane, ceyş fire kirê. Cendek ji we digirtin dikuştin û dibirine Bexda salab kirin, gelek ji van mucrima wextê digirtin dibirine Bexda nîşa alemê didan. Hindek ji we mazên to danine ser fîlî an danine ser pişt hêştirê bileks lê dikirin, me'kûs lê dikirin û nîşa alemê dan ku ev ew mucrim in û da nîşa alemê de di paş de rabin salib bikin, da serê te weşê vekin û da bi dîwara vekin an da bi cisrî vekin, bi serê Bexda vekin an da bi emûda vekin. Da alem yanî bi xwe îbretê ji va mucrima bigirit ev ê di halê alemê nexweş kirî. Dewleta Ebasî wez'ê wê gelekî lawaz bûbû, gelekî mişkîle bû û dewlet teqsîm bûbû, her ekî şirexekî bi xwe ştek kir bû. Û gelek car jî me amaje pê kirî ku mêrê di Kurda di wextê de me amaje pê kir ku wextê eva Qeramîta û va Ereba rêka hecê digirt gelek ji mêrê Kurdan ku me amaje pê kirî berê vê gavê ku Bedirê kurê Hesneweyê Berzîkanî bû ku ewî pare didane vane ku rêka hecê bo hecaca rêkê veken û pilim çin heca xwe bikin. Bêne têja em ê diçine nav birekê. Binêrêt qedir giran em zerîne veş nav birê. Me gotî ev fikira wisa het da min lav mantaqê belav bû û li gel wêrê jî alemê gelek îman geleka pê hebû fikir pê hebû çingî daweka wê dî bû yanî duatê wê zîrek bûn şaraza bûn vê cihandekî li rey bûn. Rey vê gavê ku dikefte ku bû ku te paytextê herêma çiya ku vê gavê bajarê Tehranê li ser hatî avakirin. Tabî ev fikre kêm li nav Kurda hate belavkirin yanî cihê cihê çekê baş e ve jî. Heke bijîm erebî min husn el hez e Kurda gelek ev fikre newergirt ev fikra husa hedan. Yanî Kurd li herêma çiya hebûn bes miletê dî pitir wergirt yanî. Ereba wergirt, hindek ji Farisa wergirt, hindek ji Tirka ev fikre wergirt. Bes ewa kêm yanî Kurda yanî hinde amaje pê kirin hindek ji Kurda jî ev fikre wergirt bes eke bijin kêm bûn. Gelek newergirt yanî û zîka hêla jî Tabii atharê wê manin nav Kurdayê di vê fikrê dimakî piştî Kurd bûne Şîe. Ev athara mane ev ev grûpê Kurda ev ê ku Îmam Elî Kurê Ebî Talibî dihepînin vê gav hinde efkaret wê nav ramayn yanî hêşta ye mayn nav Kurda da ku ev em bêjinê Qizilbaş am em bêjinê Elallahî em behsî we firqatên endek efkaret we nav ramayn ne ku çûn yanî tesîr kartêkirina xwe kir nava mileta xira. Li vê rê careka dî tebîî dewleta Ebasî wextê hêriş birîne ser va merakezê wan mintaqa Kufa û bin Bexdada û heta Behreynê çûn û neşan Behreynê bistînin çingî Ereba harît kir mintaqa Sehra bû heta ceyşê Ebasî ji Bexda ji Besra çû Behreynê rekeka dîr bû ew den ceyşî şelînin û gelek serkirdit wan het şaraza bûn da gelek ji hindik hatine kuştin. Yanî şerekî da Ebû Tahir Cenabî evê mucrim Ceyşê Ebasî hemî kuştin, bes serkirdê wan ma ew jî nav zabitek bû, rabû risalek da vê, gotê bo xelîfê xwe bibe Bexda bêje hal û meselê me ev ne, da bizanit ku em çî ne, em çend quwet în. Dewleta Ebasî tebî geleka lawaz bû, heke lawaz neba ew neşiyan li Behreynê û li mintiqa vê gavê em Cizîra Erebî û va tiştê va kîrayê xirab bikin. Tebî li gel wê re jî êkê Yemenî digot Ibn Hewşeb, êkê Yemenî ku digot Ibn Hewşeb. Ibn Hewşeb xelkê Yemenê ye. Xelkê mintaqekê dikevte navbeyna Sanayê û Hudeyde. Hate hecê. Wextê hatî hecê hinde şîet Iraqê dîtin. Gotin dê çi ken? Gotin bi Xwedê em diçîne Iraqê. Gotin ez ê li gel hewe em dê bine ser qebrê Husênê li Kerbela. Gotê e. Îne hat hate Kerbela ser qebrê Husênî kirekirî. Wextê kirekirî hinde daiyet wane hinde bangewazet wa daiyet va yani evet hizba Di ve hizba Îsmaîl de muraqebe wa mirova dikirin, ev mirovê dihatin hevê şaraza, dît ev mirove gelekê dikeve girî ser qebrê Husênî. Gotê heke vê gavê tu çi dibêjî dibiye fîdayî bo Husênî gotê gotê erê wella. Gotê Xwedê vê gavê Husên sax bit xwezîka Husênên sax ba û gel ba min xwe daba kuştin li ber pêt wî ez ba ma şehîd ser rêka wî. Îne gotê panê hema em ê we dikên careka dî em fîkra Husênê nikeyne ve û em cemaetê twîne em gropê twîne. Îne ehd û mîsaq jê wergirtin. Aha. Gotê eve me em me em fikrekîn bêjne fikra Îsmaîlî û me îmamê xwe yê hey, îmamê me yê cihekî hey û me gela furu û gropê heyîn, gela erda nav nav alema îslamî me heyîn, hemî erda çi erd cizîrek li alemê nîne me me fer'ek lê ne an hende mirov li me lê ne. Bes li Yemenê me kesî ne û li Yemen cihek gelekî baş e û gelek hez ji bina mala pêxemberî dikin. Em hez dikin tu çêve tu nînerê me bî li wêrê û tu vê fikrê belav key. Û em dê bo te peywendiya em dê peywendî me bi te hebit û em dê me dê qasid nabêna min û te hebin û dê me resûl hebin nabêna me û te û em dê bi te para û îmkan te fire keyn û tu jî herî karê me bike. Gotê baş ehd û mîsaq jê wergirtin. Ibn el-Hewşeb zivrî ve çû Yemenê bû rêberê wan e. Tebî çû wextê çûy ji Kufe re bû çû Basra û li Basra li sefînekê siyar bû li Edin hate xwarê û li Edin bi xwe re bû hinde pambî kirî elasas ku ew Tacir e û ticareta pombî diket. Bi xwe dikanek vekir û jê muraqebe dikir. Muraqebe Yemenîya dikir û hindek dihat û hindek çûn. Pişt rojekî ji roja hindek hatin gelek baran dihat. Hindek jî ji ber baranê bûn miqabil. Wez'ê wê neye xweş bîne gotê werin, werin ji ber baranê werine vêrê. Werine dikanê ve, hindek dikanê ve çavê xwe da bi çekî cihê we bi çekî xuriştê xwe germ bû, xweş bû wane. Tebîî li mintaqa Edin Me bi xwe dîtî baranet îstîwaî tên yanî baran bi havînê tên. Mintiqeka îstîwaî ye nêzîkê xeta îstîwa eştî hindê ye. Ev xeta îstîwa mintiqa Somalê, mesela mintiqa Yemenê, mintiqa Hindê ev mintiqe bêjin îstîwaî. Baran bi havînê lê tên. Hala ve şênşkî ve tên got wala min hatîn bi xwe em jî ticaretê bikin de tişta tişta bikirin got tu jî ez jî tacir im. Wala behsa behsî mala bila mala pêxemberî hat û mezlûmiyeta wan e. Dê û dê wala qane kirin. Hewî bin Hewşebî ew mirov qane kirin çavê xwe dayê û hinde pare danê û wiha jî got wala em li gel te em diçin nav em Yemenî ne em eşîretî em ê Silal. Jê me nêzîkî Sanayê ser Sanayê de em xelkê wa mintaqayê ne. Îna gotê her newêrê em paşê me peywendî bi ku dihebit. Yanî ewî hêdî hêdî li wêrê tacir bû elesas bes tebî şûl ne ticaret bû şûlê eve bû. Tebî da kes şika jê nebet. Çimkî dewleta Ebasî ye bi quwet bû melumat hebûn û îstîxbarat xwe hebûn. Îna rabû fikra xwe hêdî hêdî li Yemenê belav kir. Li Yemenê belav kir. Tabii Yemen bû weke serekî û vê gavê jî heta vê gavê li Yemenê firqeka wa Îsmaîliyet heyn bijne wane Et-Tîbî bijne wane El-Behre. Vê gavê jî wa îmamekî wayê hey çûne sicdê bo wane vê gavê Yemenî mintiqeke hey wextê tu Sanayê çê Hudeyde bû nêzîkî Behr El-Ehmer ser rêkê ew cihê wayê hey. Min bi xwe cihê wayê dîtîn wextê ez li wêrê yanî wextê îhtîfala dikin wextê ewê watêt Mazinê Behra têt ew jî rêberê waye yê pirî hew dane ser ew kiştî tabîtekî dane ser milêt xwe û sicdê bo diben û qedrekî û qîmetekî bo digirin. Yanî ştik weştî Xwedê ye haşa. Heçe yanî esas ku Xwedê divî de heliyay eveş neslê binemala pêxemberî elasas. Ku ew binemal jî binemaleka muqeddes e yanî cizekî Xwedê nêt nav da vija ew jî nikwaştî Xwedêyekî ye. Gelekî bi qedr e. Tabî ev fikre li Yemenê gelek belav bû. Çingî berî vê gavê li Yemenê hej bi navê binemalê dikir û ev fikre hêdî hêdî nav belav kir. Tabî Yemeniyan nezanî ku ev fikre fikreka heddam û geleka pîs e û dijminê hemî dinyayê ne. Ew hizir kir ku ev e fikreke yanî ku careka dî binemala pêxemberî pês kin û bi quwet bikin û careka dî binemala pêxemberî hukmî biket. Hel wî serdemî sala 284 ê êkîş binemala pêxemberî şiya biçite Yemenê li bakurê Yemenê, şîmalê Yemenê li menteqa Saede ew vê gavê Hûthî lê bi quwet lê bi hêz li wê li dewletekê damezrand ku dewleta Zeydî ya êkê bû li Yemenê hate damezrandin. Li wî wextî sala 250 koçî hicrî şiyan dewleteka dî ya Zeydî hate damezrandin li menteqa Tebristan Li bin behra Qezwînê, wê vey Tehranê, vê gavê çûne Îranê zanin, wê vey Tehranê, boreka Xorasanê li başûrê behra Qezwîn an behra Mazinderan, li wêrê jî dewleteka dî hate damezrandin ya dewleta Zeydî û 284 ê piştî bi çend saleka êka dî hate damezrandin li Yemenê. Ca ev fikra li Yemenê belav bû. Eve jî dest pê kir careka dî ku fikra Îsmaîlî belav bit û li wêrê başûrî li bakurî dewleta Zeydî bi fikrê we belav bû. Zeydî jî her fikreka şîî ye bes bi şekî ne biteterrif in, nêzîkî eqîda Ehl-i Sunne wel Cemaê ye. Û ev ji xwarê ve jî fikra Îsmaîlê dest pê kir çû gihişte Sen'ayê, Sehkê. Li wir ha çêbû. Tabî li Behreynê ya hey, Iraqê ya hey, li Sûrî hêdî hêdî ya belav bit. Û ewa hindek qasid firê kiribûne Misrê ku Misir heleqet wesl bit nabeyna wa û ewa êkî dî firê kiribû digotê Ebû Ebdullah Şîî. Ebû Ebdullah Şîî ev xwe Îmamî firê kiribû, Îmamî firê kiribû, çû ewlî ku hate Yemenê li nêk van e, evan hindek daxilî dewrekê bû li Yemenê. Piştî wê ewa firê kire Misrê, bi wasiteyê hecê çû hecê û ji hecê çû Misrê û li gel hindek wextê çûye hecê hindek hecacê di berber dîtin, ji eşîreta Kutame, Kutame jî firekê berbera ye tabî Sanhace ye. Eşîreteka mezin e ya berbera ye, berber du qism in. Ev qismek çû li gel çûne li gel ev çûye li gel we li hecê dîtin gotê hîn berber in gotê e gotê bi xwedê em muhtacî hindek me'liman in melayan in te min gavê mefhûmê mela ku dersa bi dersê Quranê bo me bêjin û em em mintaqa me biçekî ya vedere ya li çiya çiyayet Oras e dikevte başûrê Cezayir û Baku başûrê Cezayir û Tûnis ya vê gavê gotê me kes nîne. Îne rabû li gel we çû Misrê. Ela esas ku dê bi te me'lim an dê bi te mela dê Di de'wa xwe li Misrê ket, dê çi dine dersa li Misrê bêjit. Îna ewa gotê tu însanê gelekê baş î. Xwe nîşawa de însanekê baş e û însanekê zahid e. Ev hindeka wet kir. Wextê çûne nav hinde mileta, gelê çi tine nav kurda jî. Da çine şikeftekê rine xwe re îbadetî kin, da alem çi seketê gele zahid in û gele teqwa ne. Ev da çavê xwe detê, da erzaqê bawa bida biştê welêkî hatiye vê mentaqê û gelekê bi navo denge de xwe nûja alemê te diku geleke. Ewa ewî meremeka dî pê hebû. Hêdî hêdî heta vî alemê bi xapînit. Fikra xwe nav alemê belav ket. Ev tişt e. Mija ewî wisa xwe nîşava hecacê di ber ber da. Nîşava da însanekê baş e û însanekê teqwa ye û Quranê zant û şareza bû. Îna wextê çûne Misrê gote bi Xwedê tu dê gel me yî. Hindî gote bira ez nehatî me ez me ev xwe telîmat bi hat bû gote ke tu biçe nav berbera tu fikra me belav kê çingî ew minteqe minteqeka veder e. Ev ê fikra çê dikin hizbatiyê dikin an çekî belav kin vê biçine minteqê di veder dîrê ji quweta hêza hikmetê û quweta hikmetê de şên fikra xwe belav kin. Ew erdê hikmet ya bi quwet bid neşê fikra xwe belav kin çingî zîka emn û îstixbarata hikmetê dê Evê tu hesiyet, pîlanê tu pê hesiyet. Îna rabû li gel wa rabû çû. Tu wê ra çûne Tarabusul Xerb, Tarabusul Xerb paytextê Lîbya vê gavê û çûne ev ca neçûne rast bo Tûnisê serî, çûne xarê bo rexê sehrayê û li bin sehra Tûnisî çûne menteqekê, menteqeya nêzîk çiya çiyat Oras. Ja Oras sê qism e. Yekî nêzîkî sahilê behrê ye, yekî nîvekê, yekî li xarê nêzîkî sehrayê ye. Ew çû wê menteqê. Û li ço menteqekê digotê Êkçan, menteqeke mezin e, gundekê mezin e, ji qesabekê ye, bajarekê biçîk e û li wê rê riştexarê ders gotin û fikra xwe hêdî hêdî belav kir. Bi xwe hindek nêzîkî xwe girtin û fikra xwe belav kir. Wextê pê hesiyan zanî kî ye, îna gotê hal û mesel eve ye. Ez nînerê Mehdî me, Mehdî yê li erdekê dîr yê li veder, senterê wî û ez vê ez vê fikrê belav kem, heke me fikir belav kir û gelek alemata li gel me, Înşellah em dê cewabê dayne Mehdî ku bêt wextê Mehdî bînin hindî însanekî bînin gelekî law û hîn tiştekî ecêb bînin hîn ji Mehdî têr nabin ew dê êt ku fikrê vê fikrê belav ke li vê menteqê û înşellah menteqa hewa dê bite dar hicre çawa Medîne bo dar hicreta Pêxember aleyhi selatu weselam û hîn dê hesab bin muhacir û ensar û hîn evê li gel min înşellah dê hîn qedr û qîmet bin û înşellah careka dê em di dewletekê damezrînin ku hukmê bina mala pêxemberî bit û hukm ez ê bo yekî dikem. Ku Mihemed e kurê Îsmaîl ye kurê Ce'fer Sadiq ye. Ew jî bi her bo fîkrêt kir û ew înşallah Mehdî ye û dêt evêrê. Tabî ewî peywendî hebûn, salat hebûn. Bi wasitey ewî hindek cemaet hebûn, Lîbya hebûn, Tarablus el Xerb hebûn, hindekî dî ji Misrê hebûn û ewa mektûbê wî tabî dabete Tarablus, Tarablus dabete Misrê, li Misrê dabete Filistînê, li Filistînê dabete Sulemîye. Sulemîye li wê telîmat bi derketin, hatin bo wî çûn. Û îmamî li wê re zanî, ev îmamê vêga berî ve me amaje pê dikir, ewî zanî ku cemaetê wî yê şolten hemî erda. Ewî tabî hindek grûpê dî jî, tabî cemaetê dî jî kêt hên, hindek ew li Iraq hindek jê ve bûn û li Behrênê hebûn, mesele li Bîlad Rey hebûn, hindekî dî minteqa Semerqend hebûn, rixêdî avê nav ev minteqê Tirka, minteqa Buxara û Semerqend hebûn. Û yanî li wextê dewleta Samanî hebû, dewleteka Faris hebû, mêrgehek bû ştî mêrgehet Kurda. Heta ew şiyan Nasrê diwê, Sam Nohê diwê, ev şiyan bîne li gel xwe yanî. Yanî heta gelek kartêkirin li hinde mîra kir, hinde sekirda kir. Gelek mîr û gelek sekir çûne li gel fikra wan, fikir belav kirin û ji we daît mezin hebûn. Ştî Secistanî hebû, ştî Nesefî hebû. Ev daît mezin wa gelek kitêbêt heyn. Hindek kitêbê mezin çêkiribûn ser fikra xwe. Tabî fikra xwe fikreka felsefî ye. Îstîfade gelek ji felsefa Aflatonî kir. Felsefa Aflatonî û gel fikra Îslamê û gel fikra Ziradeştiyê lêk dan û ev fikre ji derê xist ev fikra Îsmaîliyetê. Tabî ev fikre geleka xeter bû ser dewleta Îslamê. Heta Îmamê Xezalî kitêba kitêba ser wa çêkirî Ibn Hezm behsî wa diket. Yanî Îmamê Xezalî sala 505 Hicrî emrê Xwedê kirî. Tabî Îmamê Xezalî bi nav û deng e. Kitêba çêkirî Fezayih Batiniye yanî fezîhetê diva batiniya yanî bêexlaqiyê diva batiniya û tebî batinî ev ne. Çimkî ew dibêjin îslametî eva zahir em vê qebîl nakin. Îslama zahir eva alem hemî zan ev e yanî ev e tîfkilê îslamê ye. Nivêj û rojî û hec û ev e tîfkil e. Û Mihemed pêxembereke rast e zahir e bes Îmam Elî û îmamê piştî wî hatîn ev ê şîa ew îmamê batinî ne. Ew batinê ew nav ew îslamê heqeta îslamê dibe yanî dûst. Bes şert ew e îmanê em batinî bînin ne şev zahirî bînin. Ji geleş wan vêş nedikir rojî nedigirtin neçûne hecê digotî ev e tîfkilê îslamê ev e çi esasî naket şert navke ji got ew batinî. Ji îmamê îmamê Xezalî evê evê mutasawifê meşhûr bi nav û deng evî kitêbek ser wa çêkir fezihandin û pîlanê to hemî keşif kirin. Yanî ew tişt Îmamê Xezalî ser wa gotin gelek ciwan in, ev pîlanê wan e, ev xeta wan e, eva hefte û nehe, tabî dibêjine wan e seb'î ku ala esas eva ser heft îmam hebûn, heft îmam ew hebûn, dibêjine wan e seb'î û dibêjine wan e Îsmaîlî ku tabî Îsmaîlê kurê Ce'ferê Sadiqî ne û dibêjine wan batinî ku dibêjin em navka Îslamê digerîn, em narabîn li tîfkîlê Îslamê bigerîn. Tabî vê gavê jî ew Îsmaîlî yê mewcûd in li Botswanayê tên mesela li nav Kurdayê tên ku dibêjin wan vê gavê firqê tên kakeî ne an elellahî ne an Tirkî dibêjin qezilbaş an dibêjin ehl heq ew nivêjê roja nagirin. Gelek ji wan xwedan sembêl in gelek ji wan e tabî çi eleqa bi Îslamê nîne ama şikl nav Îslam e vê gavê dê ji wan gelek ji van dibêjin em ne bisilman în em dê dînê em dê dînê xwe îlan kin çimkî vê gavê mecalê mecal berî vê tirsan ji bisilman e bes vê gavê piştî dinyayê hatiye guherîn û Îslam hinde erdaya lawaz bûy, tabî Îslam hikmî naket, xasan piştî xîlafe nemayîn ku Ataturkî sala 1924 xîlafet nehêlayî, vija vê gavê gelek ji va Ewropa de yani derdikevin û elem kin û xasan xerb jî Ewropa jî vere dema diket navê hiqûqul însan, navê tesamuhê ew dibêjin em hinde dînê dîne me çi eleqa bi Îslamê nîne. Wê gavê nav Kurda bêjin em yarsan în, an em kakeî ne, an em ev çi ne, nave dane ser xwe. Ew vê gavê jî dibêjin em em dîf navka Îslamê çîn û ev tiştê Îmam Elî wa gotî û ey ma bi me gotî ew heqîqeta eva dî me çi elaqet pê nîne. Yani ew xwe ne bisilman diristî bes bi hema ala esas hesab dikin ser bisilman e hekî ehl sunne wal cema heta şîe we hesab nakin bisilman bes vê gavê şîe we hesab dikin şîe bi îtîbar şîe muhtacî wan e bo taybet misal Elewî Sûriyê Nusayrî Çimkî şîe muhtacî wan e, çimkî şîe li Sûriyê gelek kêm in, çi nîn in. Cakî ev e xwe va ve negiridin, neşin şîetiya xwe mesela li Sûriyê belav kin bi îtîbar Nusayrî an Elewî ew jî nêzîkî wan e. Berî vê gavê ulema şîe bi xwe ew kafir kiribûn gotî ev e ne şîe ne. Eyn ne bisilman eslen û ne şîe ne jî. Çimkî ew Îmam Elî hesab dikin Xwedê. Em şîe dibêjin em Îmam Elî hesab nakin Xwedê, em dibêjin welêkê mezin e, yanî îmamê me ye bes ne Xwedê ye. Bes ew hesab dikin ku Xwedê ye ku Xwedê çon nav da heliyay û ew Navka Îslamê zanit, çawa Muhammed tîfkîl Îslamê zanit, yanî li ku ew ji Muhammed aleyhi salatu weselam bi qedirtir e. Bi îtîbar ew eslê Îslamê, batinê Îslamê zanit, Muhammed bes yanî sêt esa neyet esasî yê tîfkîlê ser ve zanit. Yanî ev heqeta we ye. Û li ku yanî Muhammed ne hindê bi qedir e. Yanî nik Elewîya mesela Muhammed yanî Elî ye Muhammed e pa Selman el Farisî. Yanî esasî nik wan e. Ku Elî ye ne Muhammed aleyh selatu weselam. Bes wextê nav Misliman e mecbûr in navê Muhammedî bêjin yanî çimkî bi îtîbar ji Misliman tirsin çimkî Muhammed nik Misliman e pêxember e Seyyidil Murselîn e. Bêje aha ev grûp e ev fikir e ev fikira wisa Heddam li nav Mislimanan gel gelek cih hate belavkirin. Yanî heta çû Hindê û çû Pakistanê û çû Ewasit Asya û çû Îranê e. Bes çi ye ev fikir e tebî bûne gelek grûp Û ev fikre dişê dewletekê hête damezrandin û ev dewlete dê hukmî geleke nêzîkî 250 salî dê hukmî ket û dimakî ser destê Selahedîn Eyûbî dê hête helweşandin sala 567 sal 1071 mîladî. Binêrt qedir giran virê têne dimayka vê xelekê her şad û bextewer bin û hifza Xwedê da bin.